Dehan projeyên xizmetguzarî her ji destpêka qeyrana darayî hatine rawestandin ku beşek ji wan proja girêdayî ne bi xweşkirina jiyara hewlatiyan li devera Amêdiyê. Li piştî ew qeyran bi dawî hatî jî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ka li ser wê yekê nekiriye ku dubare dest bi cêbecêkirina wan projan bikin, lewra ev çend e bûye cihê gazinda hewlatiyên devera Amêdiyê. Xwedê bi nisbetî bo proje û qeza Omêdî hemû Omêdî qeza ve hemî edo gelek tesîr li hatiye kirin. Li berî qeyranê û piştî qeyranê jî her ji bo xelkê nehatiye kirin. Yanî ew hesabê hatine kirin meselan li xêr qezayê dî keyfa min vîte hingî şûlekî bikin. Bes ev ji hingî were heta nû ke qeyran jî hate ser bo hecet bi nisbetî Omêdê çi bû nehatiye kirin. Projeyê hatine rastandin ji ber hindek qeyrana elhamdulillah nû kê em li 2020 de ev qeyrana ke em bêjin nemayne. Eger ev proje careke dî kar li ser vê de kirin, ev biryara pê hatiye danan karî tê de bikene ve ez dibêjim dê gelek îstîfadeyê lê te kirin bi hemî nahiyet xwe ve. Em pêtivî ne yanî ev projeyê mayî heta nû ke bihêne cêbecêkirin, bihêne nîjenkirin. Yo duwê jî me li ber bû yanî piştî ev kabînanî hatiye dananê. Ewan wuûd û we'dê dayne vî xelkê ku em dest projo bikeyne ve û xelkek jî ser van projo bihêne şûlkirin. Çimkî Amêdiyê qezayeke yo povetgirî tim şeş nahiya heç ku me dubare kirî. Ev proje bihêne nîjenkirin do xelkê îstîfadeyê jê biketin. Ji bo wergirtina bersiva welatiyan çend caran me seredana deverdariya qeza Amêdiyê kir, lê berhev nebû çi bersiva li dûr evê yekê bidetin. Xelkê devera Amêdiyê diyar dikin ku ev devere demeke dirêj e ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistan hatiye piştguhavêtin her çend salan dê projek li vê deverê hête cêbecêkirin bi tenê bû bêdengkirina hewelatiyên devera Amêdiyê ye û dehan projê din jî hatîne rawestandin hîç hîviyek jî nîne bo cêbecêkirina wan projan yan destpêkirina hindek projên dî li devera Amêdiyê. Îsam Abdurehman, Kenalê Gelî Kurdistan, Qeza Amêdiyê.